Min li raporteke peyamnêra me Helebçe Sadûn temaşe kir. Wijdana mirov bi rastî tehemûl nake. Behsa malbateke ji Efrînê dike ew raport ku li kampa Dareşikranê dimîne. Di rewşeke gelekî xerab de ye. Malbata Ehmed Mihemed Xelîl e. Hesab bikin. Her du çavên wî tune ne. Kesek tune alîkariya wî jî bike. Ew ji zikmakî ve ne bêçav bûye, lê serpêhatiya wendakirina çavan jî heye. Dema ku di sala 2018 de Efrîn tê dagîrkirin ji aliyê Tirkiye û çekdaran ve, ji neçarî koçberî Kobanê dibe, li wir dimîne, ji bo ku debara jiyana xwe bike karê înşaatê dike. Di dema kar de mayîneke paşmayên DAIŞ'ê pê de diteqe û her du çavên xwe ji dest dide. Ji wir jî koçberî vê derê dibe, tê Başûrê Kurdistanê û li kampa Dara Şikranê tê bicîkirin. Halê wî pir xerab e. Hûn ê bibînin, kesek tune ye zarokên wî xwedî bike. Daxwaza wî tenê ew e ku hinek rabin alîkariya wî bikin. Di teqîna mîneke paşmayên DAIŞ'ê de her du çavên xwe ji dest dan. Ehmed û ji ber kontrolkirina bajarê wî ji aliyê hêzên çekdarên ser bi Tirkiyê ve bajarê xwe Efrîn bi cih hişt û bi malbatî berê xwe da Kobanê. Li Kobanê karê avakirina xaniyan dikir, lê beriya şeş mehan di bûyerekî de her du çavên xwe ji dest dan, piyên wî jî birîndar in. Me esas dikulan, kevirekî wisa mezin hebû. Me çû kevir rakir, bin kevir de luximê DAIŞ hebû. Luximê DAIŞ ser çavê min de fecirî, çavê min kûr bûn, cimcimê serê min şikest, fekê min şikest. Sê zarê min hene, ez nikarim zikê wan têr bikim. Cilê îdê dixwazin, ez nikarim cilê îdê ji wan re bikirim. Çavê min wanî bûye, ez nizanim ez kê çi bikim. Yanî halê min, halê min pir zor e û çetin e û zehmet e. Berî sê mehan berê xwe dan Herêma Kurdistanê ji bo wergirtina çareseriyê. Lê ji ber pîçbûna demarên çavê wî êdî çareserî ji bo tune ye. Niha jî hevjîna wî neçar e bi her gavekî li gel be. Daxwaza wan jî dubare neştecîbûn e. Ziko Mehmed daxwakê bêlim. Im Ehmed jî bînê qiçiko bî li cem min. Wexta çû vê qiçik nadikim Ehmed jî hona bûye. Ez nikom daxwakê Ehmed bêlim. Ez derim meselen dîkanê nanînim tiştik wînim ez têm Ehmed li erdê ye. Kesê li xwe pê min xê bibê ji te re qiçikê te çûçikine tune ye. Ez jî hûn ênê dixwazim ji min re teleb bişînin seferek tiştikî ji min re Ew bikin mane xatirî vê qiçkina de. Qiçkê me her sêk çûçik in e. Tewrî mezin pênc salî ye. Lawik çar salî ye. Qîskê me vay tewrî çûçik di sal nîvî ye. Ma hevnokê yekî çû xidan kim. A Ehmed ketî vî halî ez nikanim ti îşî bikim. Ne şixul, ne kar, ne tiştikî. Ehmed bavê sê zaroka ye. Mezina wan Norcana pênc salî ye. Norcana ku bavê wê beriya niha jê re pişt û pena bû, niha ew bave nikare tiştekî pêşkêşî wê bike. Belko li bendê aliyek ji wî û zarokên wî re bibe pişt. Wekû alîkarî ji vê malbatê re UNHCR ev qaîde di nava kampa Dereşkiran de da vê malbatê. Rêveberiya kampê jî kelûpelên nava malê de pêşkêşî wan kirin. Lê ta niha ne erzaq ji wan re hatine pêşkêşkirin, ne kesekî jî seredana wan kiriye û pirsa rewşa wan kiriye. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Kampa Dereşkiran.